êrîşa li ser mala Serokê Herêma Kurdistanê bêîstîqrariya ewlehiyê li Herêma Kurdistanê peş dişe. Hevpeymaniyê hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê, êrîşa li ser mala Serokê Herêma Kurdistanê KRG zêdebûna bêîstîqrariya ewlehiyê li Herêma Kurdistanê ye. 6 dronan roja şemiyê piştî nîvro êrîşî mala Serokê Herêma Kurdistanê KRG nêçîrvan barzaniyê li dehۆk û êrîşsar hevlere kirin. Hevpeymaniyê hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê êrîşa li ser mala Serokê Herêma Kurdistanê KRG li dehۆk bi tundî şermezar dike û bawer dike ku ev êrîş gefên mezîn ên ewlehiyê nê ji bo Herêma Kurdistanê. Rejîma Îranê di mehaborî de bi berdewamî Herêma Kurdistanê wekî qedekê çareserkirîna nekokiyên xwe yên bi dewletên yekbûyî û İsraîlê re bikar aniye. Ji ber vê yekê, dîvî hikûmeta federal û çîvaka navneteveyî bi lezgînî dawî lîvan êrîşên Tehranê bînîn û rênedîn komara İslamî ku bêtîr gefê li aramiyê Herêma Kurdistanê bixwe. Hevpeymaniyê hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê êrîşan şermezar dike û pîştgiriyê xwe ya tevahî ji bo parastîna sarveriya siyasî ya Herêma Kurdistanê cînû ve pîşterast dike. Hevpeymaniyê hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê 8 tîrmeha 1405, 28 sêşê tîrmeha 2026.